dibêjin wilo, hinek dibêjin wisa, hinek dibêjin wiha. Komeleya Lêkolînên Kurdî ya ku bê navber her sal bi zaravayên Kurmancî, Kirmanckî û Soranî dersên Kurdî dide, yekemîn qursa Kurdî a îsal di 29 Sibatê de dide destpêkirin. Rêveberê Komeleya Lêkolînên Kurdî Sîpan Haco diyar dike ew her sal sê serdeman qursên Kurdî vedikin û ew hewl didin bi rêya vê xebatê derfetê bidin wan kesên ku dixwazin xwe fêrî Kurdî bikin. Sîpan Haco her wiha dide zanîn wan bi rêya van qursan gelek Kurd û kesên biyanî yên ku hîç Kurdî nizanin jî fêrî Kurdî kirîne, li gel vê yekê ew ji bo wan kesên ku dixwazin xwendin û nivîsandina xwe ya Kurdî jî pêş bixin dersan didin. Li Bakur li Tirkiyeyê mixabin derfetên Kurdî pir kêm in. Yanî di her warî de kêm in. Ji ber vê yekê jî pir di warê Kurdî de şûnda mane. Gelek Kurd zimanê xwe nizanin. Gelek Kurd em bêjin xwendin û nivîsandinê nizanin. Kêmasiya herî mezin ev e. Yanî ziman nizanin. Ji ber vê yekê jî dema ev hişmendiya bi wan re çêdibe hewl didin ku hîn bin û têne serî li me didin. Em jî hewl didin ku Kurdî hînî wan bikin. Hevserokê Komeleya Lêkolînên Kurdî Eyûp Sûbaşî jî radigihîne, ji bo vê serdema nû ya qursan nêzîkî 200 kesan serî li komeleya wan daye û ew bi rê 83 mamosteyên Kurdî dikarin her serdemê perwerdeyê bidin 1000 heta 2000 kesan. Sûbaşî diyar jî dike, piraniya kesên xwe fêrî Kurdî dikin ji ciwanên ku li zanîngehan dixwînin pêk tên. Kursê me îsal 29 Sibatê vê şemiyê dest pê dikin. Em vê serdemê bi sê zaravayên Kurdî kursan vedikin. Heta niha dora 200 xwendekarî serî lê daye. Ya li vir em dikarin halê hazir 83 mamosteyê me hene. Ez min heta niha ê ku li vir perwerde dîtine û bûna mamoste 83 heb mamosteyê me hene. Em dikarin dora 1000 hebî, 2000 hebî ji bo me ne problem em dikarin. Ya niha tiştê îstatîstîka li ber destê me kesê ku tên vir zêdetir 50-60% wan xwendekarê zanîngehan e. Berpirsên Komeleya Lêkolînên Kurdî diyar dikin, piştî ku sala 2015 li bajarên Bakurê Kurdistanê şerî dest pê kir û proseya aştiyê têk çû, eleqeya ji bo fêrbûna Kurdî ket asta herî kêm, lê ev nêzîkî du salan e rewş hêdî hêdî ser xwe ve tê. Mesela Araratê têk çûye. Diyar Bayram, Kurdistan 24, Stenbol. Lê em ê nanî.